بله ایوار باشه هر کسی را افدم همو چاقن و دمی و تف خوش به جه هر شب پرچین کردستان اون تف بخیر هاتن جه هر دری جهانی جه اون تف بخیر هاتن هیویدارم هم باشن فرماندار کرد مراد قرایلان بانگاویا لزگین دوه بشرکت آژانسان مجبور تایبتی برهف کر بشینکو و علاقه دارد که بتایبتی لوی دری شرکی گلکی برفره هیا از نخوازم زیده شیروه بکم از دخوازم راست جیه بدم داخویانی مراد قرایلان اندام کمیته رهبری پککی مراد قرایلان د بشا دویمین یا خفتنا خوی در رادیو دنگ گلده تثبیت انگلکی بالکش کرن تکیلدار شارک و نهال هرمین پراستن ین مدیتی مشاندن بانگل لزگین کرن قسمک خفتناوی وهایه ایرو شارو برخودانا کل زاب آواشین و متینای ده قومه هم ده دیروکا کردستانه ده هم جه ده دیروکا شار جیانه ده جارا یکمین تدیتن لگری افم لگری جودی گری آمدیه افسی سالن به راوستان شار دوام دکه دولت تک دخوازه ارازین استراتژیکی باشور کردستان داگر بکه گریلا به تیم نیو تفگر این لقاده شار و برخودانا که دیروکی بریوده به ده دیروکا شار یا کردان ده برخودانا هری دریش و هری دیروکی برخودانا کلا دمدمیه برخودانا کلا دمدمه جساله کی زیده تر دوام کریه لی شار تموتم تکنه هاتیه ناوبر دایه لی ایرو افتشتین دقومن لجمع ده دیروکا گلی کرد و کردستان ده جارا یکمه و بری برخودانا که بوی رنگیجی نه هاتیه را برکرنده بیجه مراد قرایلان ارتش که مزن یا خودی چکن به تکنولوژیا پیشکتی تکنولوژیا مدرن هاتیه راوستاندن نه تشتکی جریزه لی امنها نکارن و برخودان نشان رای گشتیا جهانه بدن حتی ام نشان همو کردستانی جی نکارن بدن هولدانه که چاپمنی آزاد هیه تمام ام قبول دکن لی مخابن تیر ناکه جبو آسته یا وی شری و وی برخودان رای گشتیا جهانه را گینن آسته یا ما تیر ناکه دولت تک چکن قدخه چکن کیمیوی چکن تاکتیک نوکلر و هر جوره چک بکارتینه لگری شهید موزور ده عین دمیده نه ده جران به شوازه که جدا ایریش کرن یعنی برنگه که دائمی بمب باران هیه گلونها گلمه ایل کردستان یانجی گلمه ایل اوروپا وی روشی چقاس دلی خود هیستکن گلمه ده بیجه یا حوالی مل برخواه ددن چوال برخواه ددن چوات کارن برخواه بدن بکیجان شرطان دل برخواه ددن حتی هن حوالی مجی رادبن دبیجن دجمن هین دست پی نکریه لدجی متینای دنابا آمده کاریان دایه halbuki şerê herî mezin li eyaleta Rojhilatê Zapê li Rojavayê Zapê dewam dike niha em di nava şer de ne di nava hema rojê de bi saetan gazên kîmyewî dibarînin bombeyên taktîk nükleer bikartînin bi rengekî bê navber bi tankan lê dixin bi topan lê dixin bombeyan rojane davêjin serê me bi doronan teqemenî berdidin bi balafiran lê dixin li Zapê bi vî rengî şerekî pir xurt niha heye dewam dike dibêje Murad Karayılan. Mehîna ev yek bi her kesî nedaye fehm kirin. Gerîla bi ruhê fedayî destan afirandin. Cesereta keç û xortên ciwan ên Kurdistanî elbet bê tarîf e. Kî dikare li hemberî wê kimyasalê, kî dikare li hemberî wê bombebaranê tam 3 sal zêdetir bê navber şev û roj li ber xwe bide. Şer bike. Ev di cîhanê de tiştekî nû ye. Lê pirsgirêka me ew e em nikarin vê yekê bidin femkirin bi cîhanê. Em bi xwe jî nikarin xwe îfade bikin. Yani em vî şerê mezin ku li hember me hatiye destpêkirin em nikarin bi xwe jî bidin femkirin. Em bi dijmineke dirrû re rûbirû ne. Tevê ew qas derfet îmkanên maddî, tevê ew qas çek, leşker, sîxur, alîgir, tevê ew qas çeteyên Kurd hene bi tirsonekî çekên qedexekirî, çekên kimyasal bikartîne. Bi taybetî jî di hefteya dawî de dijmin her roj li girê Şehîd Muzur gilê FM çekên qedexekirî, çekên gazên kîmyewî bikartîne. Herî dawî Iraqê muhafizên xwe yên sînor ku hêzên pedekî jî di nava wan de cih digirin pir nêzê anî nêzê wan deran bicih kir. Ew li wê derê alîkariyê didin dewleta Tirkiye. Bi rengekî rast de rast nebe jî tevlî faaliyeta dewleta Tirkiye dibin. Li araziyên heftanê mîna Keşan, Pirbila, Şeranîş, muhafizên sînor yên Iraqê bicih kirine. Ev tiştên nû ne dibêje Murad Karayılan. Yani hêzeke biyanî dewleta Tirk hatiye li ser axate
rûniştiye wê derê dagir kiriye tu jî bi hêza xwe ya leşkerî diçî wî diparêzî jê re nobetê digirî mixabin hêzên sînor yên artêşa Iraqê parastina artêşa Tirk dikin bûne nobetdarê wan eger ne ji ber xwedana gerîlabiya dewleta Tirk wê dagirkeriya xwe belavê hemû herêmên parastinê yên medyayê bikire. Di dereqê ji Erdoganan de fermandar Murat Karayılan wiha xifî dewleta Tirk li qurbanan digere mirovên ku amade ye ji bo wî şer bike mirovê ku amade ye ji bo wî bimire digere hem li Başûrê Kurdistanê hem li Bakurê Kurdistanê li van qurbanan digere li van mirovan digere li Bakurê Kurdistanê cerdevan hene normal divê ew tenê li gundê xwe bana tenê gundê xwe biparastana yani köy koruyucusu yani tenê ji bo bekçî gundê xwe normal qanûnê de wisa hatiye nivîsandin lêbelê artêşa Tirk çi dike dîsa Kurdan dixe nava şer ji Çewlikê ji Sêrtê Mêrdînê Amedê cerdevan anîne li Metînayê Zapê Heftanê xistine nava şer dibêje rê nedin ku dewleta Tirk Kurdan bi Kurdan bide kuştin ev taktîka berê a dewleta Tirkiyeyê hê jî didomîne dibêje Murat Karayılan banga wê ji bo cerdevanan ji bo malbatê wan bi vî şikliyê ez didomînim dibêje çi ji bo cerdevanan banga me ev e dijmin dixwaze Kurdan bi destê Kurdan bide têkbirin pêşî xwestin ji leşkerên Iraqê fayde Sûdê bigirin yekser wana bînin bixe nava şer herwiha ji bo ku pêşmergê yekser bixe nava şer pir hewl da hê jî di nava van hewldanan de ye dewleta Tirkiye niha jî dixwaze cerdevanan bikarbîne cihên tewlûkê ku nikare bi xwe biçiye nikare eskerê xwe bişîne wan deran cerdevanan qoriciyan dişîne wan deran mirovekî dema li rewşa heyî binêre dikare bibîne ka gelê Kurd çima hê jî bindest e çi karê te heye li wê derê çi karê te heye ku radibî ji Çewlikê derdikeve rê tê Metîneyê bi me re şer dikî min zemanekî çi gotibû Kurdekî ji bo efermekî dikare heft qantar gû bixwe yani eger dijmin ji Kurdekî re bibêje bravo tu ew qas jîhatî tu ew qas wêrekî tu ew qas bihêzî quwetlî nizam tu çî dijmin henekî destê xwe li pişta wî bide dikare berî wî kesî bide her hedefî ev rastiyekê dibêje Murat Karayılan ev gotina wî hatibû sansûrkirin zemanekî berî demekî bikaranî bû di çapemeniyê de cih negirtibû Murat Karayılan bi îsrar dibêje ev mantıqa kevneperest ya di nava Kurdan de ku jaliyê dijminê xwe ve tê bikaranîn pir ciddî rexnet dike ji ber vê yekê bi îsrar wê gotinê bikartîne çi dibêje Kurdekî ji bo efermekî dikare heft qantar gû bixwe çi bibêje sebebê wî jî îzah dike yani eger dijmin ji Kurdekî re bibêje bravo tu ew qas cîhatî tu ew qas wêrekî tu ew qas cesaretî ew qas bihêzî destê xwe henekî li pişta wî bide miz dibe dikare wî Kurdî bişîne her derê vê rastiya xwe dibe em ji bîr nekin rastiyekî me sosyolojîk e eger hûn li gundê xwe bimînin ji qoriciyan re dibêje ji cerdevanan re dibêje eger hûn li gundê xwe bimînin em nayên qarşî we nabin kes wê êrişê we neke em cerdevanan nakin hedef divê hûn jî li dijî me şer nekin ev ciwanên ku li ber xwe didin bê tu berdilekî maddî ji bo gelê xwe canê xwe feda dikin divê hûn wisa bizanibin hûn çima li dijî ewladên vî gelî şer dikin ma ne guneh e ma ev neheqiyekî mezin nine çavê we de dibêje Murat Karayılan dibêje ez bang li eşîr û malbatên cerdevanan dikim bang li jinên cerdevanan dikim bang li jinên Kurd dikim bang li kur û keçên cerdevanan dikim bila ji bavê xwe ji birayê xwe yê cerdevan re xuricî re bibêjin em pereyên ku li ser xûna Kurdan hatiye qezenşkirin qebûl nakin red dikim divê eşîr êl malbat rê nedin ku dewleta Tirkiye Kurdan bi destê Kurdan bide kuştin Murat Karayılan vê derê de basa civaka Kurd û Kurdistanê dike adetê wan ê berê dike yani wextê ku problem li derekî derkeve rûspiyê wan dikevin dewrê dibêjin besê êdî
ev insan li dijî me şer nakin, îcab nake em çek û silah bigirin, îcab nake em li dijî wan bikevin nava tevgerê, şer me divê em çek û silahê xwe dayinin, qenebe em ji gundê xwe dernekevin. Qarayîlan di cümleyekî xwe de jî dibêje min vê derê negir, divê em rewşa we dizanin. Divê haya me jî heye qurjîtî sîstema cerdevaniyê di kîjan şertan de derket. Divê em şahidin, em zanin. Ji ber vê yekî xem nekin. Dewleta Tirkiye zora ku daye ser we em jê hayedarin. Azadkirina Kurdistanê tenê maye ser pişta gerîlla. Ma ev ne neheqiye. Çawa mirov dikare tenê ji gerîla re bihêle. Qezenca temamê netewekî kêmasiyên me yên 100 salan mirov hemî ji gerîla re bihêle bila safî kin. Ev neheqiye ku çawa mümkün e? Herkes dibe destê xwe bi xebinê kever. Herkes dibe mücadele bike. Herkes bi hev re dest bidin hevû de. Ama hûn rabin bibêjin ev ji me ye, ev ne ji me ye, ev îdeolojiya me diacibîne, va îdeolojiya me neacibîne. Wisa nabe. Wê demê tu dibî marjinal, tu tenê dimînî. Ev dawa herkesî ye, dawa temamê netewe. Milletê Kurd dibe zanibe ku dijminê wî dijminekî ji rêzê nine. Endamê NATOyê ye, hêzekî pir mezin e, çek û silahê wî jî ême qat bi qat pir zêdetir e. Ême tenê em bi îrada xwe dikarin li ser piya bimînin. Tenê bi heqbûna xwe em dikarin li ser piya bimînin. Ama ev têr nake. Têr nake. Yeketî lazim. Bihêviya rojên xweş, azad, bihêviya rojê ku dijmin bi me nekene, bihêviya rojên ku em tev bibin yek, em rastiya xwe qebûl bikin û em mafê xwe ê netewî bixwazin. Dem baş xatirê we.